Zebûra duda. Çima pûtparest diqilqilin û milet badîhewa tevdîrê dikin? Padişê dinyayê radibin û serwêr bi hev re miqebilî Xudan û bijartiyêt wî dişêwirin. Qey zincîrêt wan em bişkênin, kapêt wan ji xwe biqetînin. Yê jorin ser kursîya xwe wan dikene, Xudan wan dike bêkenî. Hingê ew ê bi hêrsa xwe wan re xeber de û bi kîn boxiyê wan dircifîne. Min padişê xwe xwe re tesdîq kir li ser çiyayê xwe Siyonê. Qirarê ez ê elem kim. Xudan min re got, Tu kurê min î, tu îro min re bûyî. Ji min bixwaze mileta ez ê war bidime te û qulbê dinyayê te re milk.